Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş. Nexuyane kipşe xezala nexuyane nexuyane kare xezala nexuyane carek ez dîtim wê li dilê min kire fermana nexuyane kipşe xezala nexuyane carek ez dîtim wê li dilê min kire fermana xwe min din kir dilbirîn kir û nekir dermana xwe min din kir û dilbirîn kir û nekir dermana xwe min dil kir dil bibirîn kir û nekir dermana xwe min din kir dilbirîn kir û nekir dermana xwe min din kir dilbirîn kir û nekir dermana xwe min din kir dilbirîn kir û nekir dermana nexuyana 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 o nexuyana. Bêpirsiyar wê ez hingavtim bêpirsiyar kenî û çavê xwe li min şikandim bûme bendewar bêpirsiyar wê ez hingavtim bêpirsiyar kenî û çavê xwe li min şikandim bûme bendewar wê ez kuştim tev biriştim li min bûne yar wê ez kuştim tev biriştim û li min bûne yar wê ez kuştim tev biriştim û li min bûne yar wê ez kuştim tev biriştim û li min bûne yar nexuyana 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 o nexuyana. Mam bê mejî bi yek awirê ez mam bê mejî min hewê dî ji bol min bê rehmê dil jê bû tijî Ziman bê mejî ez mam bê mejî ez mam bê mejî Ziman bê mejî bi yek awirê ez mam bê mejî Min hew ew dî ji bol min bê rehmê dil jê bû tijî Hew xuya kir ne dilê derman kir qey divê min bikujî Hew xuya kir ne dilê derman kir qey divê min bikujî Hew xuya kir ne ne dilê derman kir qey divê min bikujî Ew xuya kir ne dilê derman kir qey divê min bikujî Ne xuyana ne xuyana ne xuyana ne xuyana ne xuyana ne xuyana oo ne xuyana. Naçe ji bîra min sedsalê dijî Naçe ji bîra min Pir zalim bû lê can û xweşik bû Ket nava dilê min Naçe ji bîra min sedsalê dijî Naçe ji bîra min Pir zalim bû lê can û xweşik bû Ket nava dilê min Bi ku verim û çiqa bigerim Ew mal ber çavê min Bi ku verim û çiqa bigerim Ew mal ber çavê min Bi ku verim û çiqa bigerim Ew mal ber çavê min Bi ku verim çiqa bigerim Ew mal ber çavê min Ne xuyana ne xuyana ne xuyana ne xuyana ne xuyana oo ne xuyana ne xuyana qibşê xezala ne xuyana ne xuyana kara xezala Ne xuyana ne xuyana qibşa xezala Ne xuyana ne xuyana kara xezala Ne xuyana carek ez dîtim wê li dilê min kire fermana Ne xuyana kara xezala Ne xuyana Ne xuyana xipşe xezala Ne xuyana carek ez dîtim wê li dilê min kire fermana Xwe min dîn kir û dil birîn kir û nekirê dermana Xwe min dîn kir û dil birîn kir û nekirê dermana Xwe min dîn kir û dil birîn kir û nekirê dermana Xwe min dîn kir û dil birîn kir û nekirê dermana Nexuyana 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 oo nexuyana. Roj baş, dem xweş, silavê êvar baş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev strana pîroz ev navê na nexuyane. Nexuyana xipşê xezala nexuyana. Nexuyana xipşa xezala nexuyana. Ew ser bîranîna rehmetî Seîd Yûsif. Û bi rastî ev stranan kêfa min gelek jir tê û bi xwe jî Bala Xwedê bi çi heyecanê min ji we re pêşkêş bike. Înşela netîce yanî encam, encam jî bi wî rengî bi li rengê ku min dixwest yanî îcar ez nima zanim. Miheqeq dina jî ji heyecan jî meriv xelata dike û kêmasiya dike. Hûn ê qusûra min efû bikin bibihirmin hûn ê bi vî rengî jî min qebûl bikin. Erê ev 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 yek ji va stranê tev kev gelek kev na ew ji wextê rewşê rewşenê cîhan Hoyaman hoyaman derket ji wan hê gelek kevne vaya ev strana han. Ez çi karim biro jor bêjim hema ev ê han çi ew yanî belam gelek şan didî gelek xweş e û sehl jî gelek sehl e mirov fêm dike yanî. Di di suretek ji Quranê heye bi suret el Hadîd sureta Hesîn yanî û nizanim pê danî medeniyê wan. Û ne hevqasî dirêj jî wan. Bes hersî wilo ayetê ewil min got ji ez ber bikim maniya ji war bêjim min yanî pir sehnê hesanî jî mero pesnê xwe teala zanê. Mesela dibêjî çi? Ba'd el-isti'aze Bismillahirrahmanirrahim. Sebbehe lillahi ma fis semawati wal ard ve huvel azizul hakim. Li vir min divê azîz û hekîm. Lehu milku semawati wal ardi yuhyi ve yumît ve huve ala kulli şeyin qedîr. Yani pesnê di dua ve huve ala kulli şeyin qedîr. Pesnê siyayê. A ewel ezîz û hekîm eva di ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ey siyayê. Huvel ewwel vel axir vel zahir vel batin ve huve bi kulli şeyin alîm. Ewwel ey çara. Axir ê pênca û zahir jî ê şeşa û batin jî ê hefta wa ala kulî şeyin wa huve bi kulî şeyin elîm hemû tiştî bi ilmî hemû tiştî heye. Çiqa biçûk bi çiqa mezin bi. Ma navî navî alim xeyb we şehade yani. Heçê tiştê ê şehade xeyb çi ye? Xeybê ku ez û hûn nikarin bigihînin. Kî kî bi nikaribe ew ê xeybê ye. Illa bi maşa ew tiştê ku bixwaze ew bigihîne ebdê xwe yan jî pêxemberê xwe nav riya wehyê. Û şehadetê belkî gelek dibêjin yanî şehadet çi ye? Şehadet di vir de mana xwe ev ha. Ê meriv dibînê yanî meriv hewasê xwe yanî çi bi sem'e yanî çi bi dîtinê çi bi guhdariyê çi bi lemsê yanî ew çi bi bêhnê ev me çendê pênc heb hene ê nirînê û ê dîtinê Hewas çi ne hewasil xems? Yanî nirîn e. Nirîn û guhdarî û lems e û wela nemaza min ji bîr kiriye. Yani hewasil xems yani ev tiştê meriv pênca goqatê ew ew şehade yani ê go hemû kes vî vî tiştî çi çi heş heywan bi insan bi heta nebat yani ê go pê dihise ev alim şehade Alema şehadetê ev e. Yani ed mana xwe di vir dûrê tê. Mesela wextê tiştek dû dibêje eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah ev mana dî tê yani. Yani tu baweriya xwe vî tiştî vî tiştî û qenaata xwe vî tiştî ne. Min ser we dirêj kir. Bes bi tiştek heye ev jî min dixwest bêjim. Mesela gelek derbar gelek cî yani piraniya cî hûn karin bêjin 70 80 sedî tim tişkî wî bibînin di Qur'anê de bil madî. Mesela dê sebeha. Yani Tesbîh kirin navê Xwedayê gewrayê pîroz. Bes sebehe bil madî. Bes ew textorek heye belkî min rehma Xwedê lê bi Misrî bû. Walla alimkî heta hûn dixwazin xurt a jêhatî îmkanetî wî na. Ez dibêjim navê Mistefa Smaîl Mistefa Mistefa Smaîl bû nizam çi ye yek heye. Ew wîna di goxtê bil madî bi yanî ê ê Xwedê Teala tim bil madî çima hemû tişt xilas kirî cahiz yanî. Ew cahiz yanî ha roja qiyametê cenet wana giş cahiz e. Ew jî ew ser wî dimînî kînga me gişa yanî dimrîn û me ji nav rih dixime de me ro radibi ser xwe û diri ber destê wî ne û wextê hîsab wan çaxatê. Ew bi xwe giş çêkiriye yanî. Yanî wextê mirov bilmadê dibêje Wextê me dibê sebehe yanî dema bûrtî ya. Dema bûhurî. Ewa ji bo bilhadir çê dibê yusebbihu. Û ji bo emr jî çêdibe sebbih û ji bo musteqbel jî yani seyusebbihû yani ya. Ev gişî yani heme yani gotin ke jî yani mesele dem dem xweş jî dem wana dem çi madî bi çi vir duwê dibe. Ev ya dem jî yani Xwedê Teala dem çêkirî. Tirsim dirêj bikim. Li ser vê yekê hûn ê ji min qebûl bikin bi vî rengî. Xwedê me kişa hîdayet bike. Bîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.